Gelê guhdarên ezîz, çîrokbêj Osmanê Tekîr Awa bû me çend serhadî gotin. Em ji têr nebîn, em hez kin tu bû me çîrokek dî an serhatiyek dî bêje ka çi serhadî hene, kerem ke rêzê de çi heye? Belê. Ez ê serhatiya bûkê xesûyê bû e bêjim. Bûk xwesî. Belê. Kerem ke. Belê. Şerê wan e. Belê. Kerem ke. Bêjî bûkekî du sê kulfetê wê hebûne, ew ê xesiya xwe qet pê nekiriye. Yanî çi xeberî wan serê we nehatiye neçûye her û her û mala wan de şer bûye. Bûke jî gotiye neşim dest kulfetê xwe kêşim, hindî gotiye malxê xwe jî cida be ew jî gotiye ez dest dayika xwe nakêşim. Bûke rojekî êdî gotiye çi çara min nema, ez ê rabim çime lalê mamê xwe û mamê min hekîm e dermanan çê diket. Bila şûşeke jahiyê çê ket ez bînim dema xesiya xwe, xesiya min we xwe bimrît bela wî serê me we bît. Rojekî radibît penoe çît xwe gehînte mamê xwe dibêjitê mamo ez ê xizmet hatime bêjî bêje keça min çi ye bêjê çi tebata min destê xesiya min de nîne. Ez hez dikem dermanekê te deme ez bayan demê dermaneke jahrî wexût bimît. Ez neşim dest kulfetê xwe jî kêşim. Ez bijime malxê xwe ew jî dest dayika xwe nakêşît. Biştî keça min be hinde sal e madem te wî îşkencê dayibûyî te bo nehatiye te negotiye mamê xwe. Pêl ezîz jahiyekê çêkem belê ew jahiya ez deme te keça min te nehebûye rojekî da deyê wexût hemî kes zanît ara te û xesiya te nexweş e dê kewte sikrata da. Ew ê jahiyê bibe 40 rojan bideyê her rojî keçikekî bide xesiya xwe belê wan 40 rojan neda lalê cînaran lalê mêwanan lalê kurê wê zêde zêde qedî xesiya xwe bike. 40 roj in qedî wê bike dê bimît biçît biçingî. Ku baş e mamo. Bijî îna şûşekî tujî jahîkê bir çû keçikekê ena rizqi da da xesiya xwe bêjî gela qedî xesiya xwe girt. Gotê kaya xalet ev destmala serê te cindî nîne destmalekê na qotiya min da ez ê bînim pûma serê te ew goya cindî nîne goya dî belke bêjî cînar te hatin lalê cînaran digotê xalet ka ez çi çêkem dilê te çi te çi kê û kes bû te çêkem. Rojekê duyan sêyan bêjî hin qeder qedî xesiya xwe girt bêjî xesiyê gotê keça me tu xudan piçikê sawayî malxê te wextê çi te şolê siban nerabe ez ê tiştî bo danê tu bi xwe razî. Erê erê. Bijî du sê roj dî pê de çû zêde zêde qedê xesiya xwe girt. Bijî xesiya wê gotê keça me tu xudan piçikê sawayî destê xwe nekene awa kela tazî de. Celê mêlkî te hebin yê kurê me hebin yê piçikî te hebin ez ê bişûm. Tu tey piçikê xwe hişa be rizqekê çêke bo min bo malxê xwe çi şoldî neke. Bijît ew ê piti qedê xesûyê girt her rojî keçike jahiyê ji duwê. Xesûyê êdî nezanî ew ê bikê dan te se serê xwe. Xesûyê hin qeder bû baş bû. Bijî 20 roje arûyê da çûn xesûyê gotê keça me ez hez dikim tu çend rojeka ji biçi sera dayika xwe. Belê piçikê te huyên bi wan jî nebe baygiranî. Du sê rojan li be bila bêhna wan jî bê cayê zêre we ye. Hinek tişt jî min ê bo te dirust kirine bo xwişka te ew neçû kirê bo dayika te ew jî gel xwe de bibe here. Bijî ma herî got be xwedî be xesiya min tişt helê bêt ez ê xwe bikujim. Ev xesiya min ya hinde baş be min hinde jahî tu wî be xwedî ez bê wê xesiyê idar nakim. Yani jehr jî dayî. Belê her rojê keçike jahiyê jî datê. Belê. Bijî rabû got ez penoe xwe gehên me mamê xwe derman edî dete min 40 xesiya min neyêt. Heke xwedî min 20 roje jehî dayê da ez heta çime mala babê xwe bê me nekê xesiya min bimrît. Ez ê pişingî xwe bû xesiya xwe bikujim. Bêjî Axir çêjî tekê çû xwe gehandiye mamê xwe gotiye mam bo xata Xwedê min xetayê mezin kir. Ez jahiya te dayê me min dohe xesiya xwe êcayê dibêjtiye me tê çi sewa mala babê xwe du sê rojekan ez bê me lê ye xesiya min belayê serê de bêt bimrît ez ê xwe bikujim. Dermanekî çêke rêya Xwedê de 40 xesiya min neyêt hindî xesiya min baş e. Bêjtî keça me were rûnê xwe yê. Her roja te hati lê ye min zanî xeta keça min e. Got dayika te Bûka dayika min bû. Ez zanim dayika te çi serê dayika min datîna. Her wextê te hatin min zanî xeta keça min e. Hê be xwedî te xwe baş kiriye be xwedî hurmetê çend baş e. Hurmetê her baş bû ya xirab te bû. Hê tu qedê dige çend baş e. Ew me dayê te jî ew jahênî ne ew dermanê mede ye. Min dayê medeyê we bît. Here ya mayî jî deyê. He qedê xesiya xwe bige, xesiya te hilme te baş e. Xeta hemî keça min dabû, jahî he ezmanî keça min bû. Bînerê ezîz, hêvîdar im ez sehatiya me ji dê dilê we bît. Belê belê em spasiya te dikin. Yani ew ew ê wez zanî ku ew jehr e belê dermanê me mîdê bîye. Belê belê mamê. Yani jehr bû bûye fayde. Belê. Eyo li qedê xesiya xwe getiye dê me xeta bûkê bûye. Hilmetê hebaş bûye. Yani vê serhatiyê de mirov hê tê diyeyt. Eger yê beramberê mirov yanî yê qarşiyê me mirov bû baş bît ew jî dibû mirov baş bît. Yani çi xwesî çi bûke çi xwişk çi kur yani bû daybaban mirov baş bît ew jî dibû mirov baş bît. Yani em vê serhatî de wê tê digerin. Ez serhatiyane mezinên me gotîne Yanî mirov bi xwe têgihiştinekê bike, pê emel bike. Yanî her yek ser tiştekê hatiye gotin. Ta ew tey bo bûkê xesî tenê jî nehatiye gotin. He yanî çi kesekî xwe baş ket yê qarşî wî jî dê he baş bît. Belê. Mamoste Osman ê Tekûrawayî. Belê. Baş e niha bûke û xwesî jin û mêr vê çaxê de yanî vê wextê de yani têkilî tan tu çawa dibîne? Wallahi görev yani milet em tê dikifin interneton fe'lê hemiyan xelet kirîne. Yani milet pê nesiheta dayîkî babi û xesiyê narabî narûnît. Televîzyonan de internetan de çi bibinin vê emel dikin ew jî serî stûrê ew e ya xelet ya nebaş. Belê. Yani televîzyonan ev e nêzîkê 20 saleke televîzyonan de ew rêze fîlm hene dibêjin dîzî fîlm. Belê. Yani zêde zêde ehlaqê civakê xira dike. Belê. Yê gencan, yê piçûkan. Belê. Yani banga te çi ye bû cemaetê ku mesela guhdarî çi bikin berê xwe bidene çi? Wallahi niha internetan de jî televîzyonan de jî tiştê baş jî hene. Ema milet yanî tu niha kulê bike dê he bere xwe dene televîzyonan, înternetan. Kişka baş e bila bere xwe dene wê. Wê de jî çi kes ez niha seca jî keme gazê, keme hewa, çi kes xeberê kesî naket. Her gotina xwe diket belê disa jî çiya baş e bila wê bikin. Bila tey qedî respiyê xwe bigin, mezin piçûka te. Bê te çi cihê hebî, gund bît, bajar bît, ki de lê bî qedî mezin piçûkan, piçûk qedî mezinan bigin, mezin piçûka te. Hebît dê her tiştek cindî rê biçît. Belê. Ber xwe dê mezin yanî piştî çûne gelek şolê nebaş hatin. Tu kes xeberê kesê naket. Yê zengîn bî bêjî ez mezin im, ez rihspî me. Yanî ewne şolê baş nînin. Yanî her kesek heke rihspiyê xwe rihspiyê qedîm hene, rihspiyê mezin hene. Ma rihspiyê xwe rabin rûnên hem malan da jî dayika xwe babê xwe rabin çi dayî baban ya xirab bo ewladin newêt. Belê. Şolê xirab nû nekirin. Belê. Temaşevanên hêja çîrokbêj Osmanê Tekûr Awayê bo me gele serhedî gotin. Hindek jî aksesuar yê wê derê ew e bawerim qelûn e. Qelûn e belê. Tu cigare dikêşe? Nexê ez nakêşim. Belê dikêşan. Belê. Cemaetê Belê. dikêşan. Belê. Belê. Belê jî me fîlmek jî ya Mela Xelat me çêkiribû. Belê. Qelûn. Belê. Me fîlma wê jî dabî çêkirin. Belê. Qelûn. Belê. Erê erê ew jî tiştek baş e. Ew çi ye? Ew dojga kewûtê ye. Kewût. Belê. Yani dara kewût ye çi? Belê dara dara kewûtê heye wan gundên me heye. Gelek daran heye. Gundên Gelek kî heye? heraman heye. Gundên devera Pinyanişiyan. Belê devera Pinyanişiyan heye. Uremar jî heye. Belê. Kewût hemû daran çinî ne. Ev kewût dara wê dikene dojgora şirîn e. Yê jî dibêjin gelek jî nesaxî jî pê çênabin yanî kesek şûna derî kesekî kêşî ve dibêjin dara kewûtê bo hindê jî bêjî baş e. Belê belê. Ev çi kesê cigara pê kêşo e? Wextekî min cigara dikêşa min jî cigara tey kir. Yanî min dest cigarî kêşa. De yanî ez nihêlim heta tu bêje ka te sera çi tey kir. Rojekî ez İstanbulê me bedeyê nexweşxanekê nesaxê me hebû. Belê. Min hingî cigara dikêşa. Îca bederê nexweşxanê jî jin hilmet rûniştine xorî, nesax rûniştine xorî. Sandalî hebûn û hebeta niştoyê ku di. Ez jî çûm li wir rûniştime xwe lolî yek respî min ne nasî ji vir exê jin hilmet bûn vir exê jî hinek respî bûn. Min dest witî cigara xwe kêşa. Min cigara kêşa wextekî zalama li wir derbas bû tatlî difirotin. Şirînahî difirotin. Şirînahî. Belê ew şîrinahiyê tu ha helqe bêjnî. Belê belê. Dilê min hin qeder çû ber dil e. Belê. Çû wî şîrinahiyê. Normal bi em jî eşîr in. Bede jî em şerm dikin xwarinê bikin. Belê. Te dî me got şerm e, cayê hedê min kufrî ma şerm nîne ez bede tatliyekî helqekî bigime destê xwe bixwim alem min kufrî. Şîrinahiyekî. Belê şîrinahiyekî. Îca vê de ez hevxwe dişmiş bûm, co me min got ez ê cigayê dikişim, ew cemaete ji cigayê aciz dibît. Şerm nîne ez cigayê dikişim, belê şerm e ez vê şîrinahiyê bixwim. Min vê de êdî cigaya teyke heta niha ji min destê xwe nedo ez cigayê. Yanê te bi xwe bi xwe şerm kir? Erê wala min şerm kir. Te vê derê de cigare? Be faydê faydê helqê he em ê bixwit. Min şerm kir ez helqê bixwim yanê şînahiyê bixwim. Ema min şerm nedikir cigara min lalê hemiyan dikêşiya li wir bewe derê. Ew cemaeta li wir ji pê dukela cigara min jî rehetsiz bû min zanî jî. Min hema wê derê cigara hût heta îro jî ez jî ev çû sala şeşê çiteya hewtê sal. Min cigara destê xwe jî nedayî. Min gela cî em çin gelê şol dikin. Emel dikin gelek camiyan te digot me gavû me cigayekî kire te min got çi dixwaze bixwaze ez cigayê ne bi xwe dikirim ne bû te dikirim. Yani palek ji bît bû min yani şol ke em gelê şol ke ez bû palan jî nakirim. Baş e, saeta te baş.